Fe-innehum la yusallûne fî ni'alihim. Ew di şekalê xwe de limêj nakin wela xîfafihim di xufika de limêj nakin. Dibêje aleyhisselatu vesselam ve nehye an teşebbuh bi ehlil kitab fi guluhim min es-salihin. Ey ummeta min muxalefeta fillaha bikin. Alimê xwe pêxemberê xwe nekin reb heşa. Xwedê Teala Rebbê me ye. Pêxember digot muxalefeta fillaha bikin. Fillaha got Îsa kurê Xwedê ye, haşa Îsa Xwedê ye. Ji mir bêjin la îlahe illallah Muhammeden abduhu ve resuluhu. Muxalefeta wan bikin. Ve ibadetihim el-qubur. Fillaha ji ehlê tirbê xwe re taat dikirin. Ve fi axir hayatihi فعن عائشة رضي الله تعالى عنها وابن عباس قال لما نزل برسول السلام فطفق يطرح خميسة على وجهه فإذا اغتم كشفها عن وجهه فقال هو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبياء مساجد. Pêxember got, Xwedê Teala laneta xwe li fillah û Yahûdiya bîne, wana pêxemberê xwe ji xwe re kirine pût û senem. Haşa qismê pêxembera ebdê Xwedê ne pêxember in. Ema Yahûdiya û fillaha ew zêde zêde kirine şirîk ji Xwedê Teala re, pêxember dibê muxalefeta wan bikin. كل هذه الأدلة وغيرها كثير يدل على المخالفة المشركين فيما اختصوا به. Tiştê xas ji wan re. Fillah bi qumarê dilîzê, qumarê melîze. Fillah faîzê dixwe, faîzê mexwe. Muxalefeta wan bike, lewra şer'a şerîf faîzê heram dike. Faîz agir e. Faîz herba Xwedê û pêxember e. Muxalefeta wan bike. Muxalefeta Yahudiya bike. Kesik ji nêza namre. Razik Xwedê Teala ye. Îmana me bi Xwedê Teala heye. Xwedê Teala di Quranê dibêje 99 car rizqê wazê bidim. Innallaha huwe'r-rezzaqu zul-quwwetul metîn. Xwedê Teala rizq li Xwedê Teala ye. Baran destê Xwedê Teala de ye. Bihabûn destê Xwedê Teala de ye. Erzanî destê Xwedê Teala de ye. Dibêje muxalefeta wan bikin, faîzê emel nekin. Ticaretê bikin, durust bin. Divê derewa mekin, rast bin. Zîna mekin, bizewicin. Dibêje Malê helal bixwin, malê heram nexwin. Aleyhi salatu vesselam. رواه أن هذا الأمر واقع في هذه الأمة مما يوجب زيادة الخوف والحذر من التشبه الكفار. ترسامة جوێ ترسێ لا سمح الله بۆ مەرو اعتقادە وان تەقلید بکی. ترسامە جوێ ترسێیە گەرەک مەرۆ خۆ موحافەزە بکێ ی تەقلیدا فکرێ وان و زکرێ وان و تع و ئیعتیقادا وان و عەمەلێ وان لەورە تەڤ باتلە ان الدین عند اللە الاسلام دین لجەم خودێ تەعالا ئیسلامە ژ غەینی دینێ ئیسلامێ تەمامێ دینە بەتال و و بەرەداییە دبێژێ. پێخمبەر علیه الصلاة والسلام لا تتبعن سنن الذين من قبلكم شبرا بشبر. ئاخ ئومەتام ئاخ دبێ دەجناب وە هەرم ونێ ببنە تابعەی کافر و مشرکە بهست بە بهست ونێ بنە پەیوان شبرا بشبر بهست بە بهست وذراعا بذراع مەترە بمەترە ونێ بنە پەیوان حتى لو دخلوا لاتبعتموهم وەختێک وهەنە تێکردنە قوڵا مارمارۆکێ ونێ تێکردن وێ قولێ. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال في من؟ یا رسولی خودێ ڤێ گوتت بێژی ئومەتا تە بێ تابعەی وانا کینە فاللە یادی گۆ ما کینە ژ غەینی وان وێ کی هەبێ گەرەک گەنجێ مەیرۆ خۆ بسپێرن مصعب کوڕێ عومەیر رضی الله تعالی عنه عسامە بن زەید حەسەن و حوسەین حەزرەتی عەلی اختیارێ مە خۆ بسپێ خۆ بشبینن ئەبایوب الانصاری سەلمانێ فارسی عەمرێ وی 300 ساڵ بوو. دبێژێ حەزرەتی محەممەد عەلەیهی السلام ئاخ دبێ ئەزێ هەرم جناب وە لتتبعن سنن الذين من قبلكم ونبن تابعي وان شبرا بشبر وذراعا بذراع. Hetta lew dexelû fî hucri debbin leettebe'tumuhum. Eger ku ew fillah û ew Yahûdî xwe têxine qula marmarokê, hûn jî xwe têxine qula wê ne. Halbukî dibê gerek ew bine bine pey. Ev îsal 1400 sal dînê Îslamê hezm nakin. Îsal 1440 sal temamê kufrê ser dînê Îslamê yek e. Hezm nakî. Ha gencê me, ha qîzê me, ha ixtiyarê me, ha temam dibê hema ku wan ji Îslamê dûr bikin. Îca gelê cemaetê gerek em biya Xwedê Teala bikin eyyuhel muslimun dînikum weqteddu bî nebiyyikum Xwedê Teala dînê Îslamê da we dînê Îslamê da me ev Îslama ezîz ev Îslama paqij ev Îslama xweşik ev Îslama musamehkar ev Îslama dilovan weqteddu bî nebiyyikum Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed di şerefê de, di îtîqadê de, di ticaretê de, di durustiyê de, di dilovantiyê de, di rehmê de, di ciwamêrtiyê de, di sebrê de, di şefeqetê de, di musîbetê de wî ji xwe re bikine örnek. Weqteddu bi nebiyyikum Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hezretî Muhammed aleyhisselam ala hedî selefîkum li ser riya eshabiyê kîram wan ji xwe xwe bikine örnek ve teşebbehu bihim xwe bi wan teşbîh bikin. Pekî Hezretî Omer çi dikir? Hezretî Omer edaleta wî hebû, ciwamêr bû, sebra wî hebû. Ebu Bekir çi dikir? Ê ciwamêr bû. Hezretî Elî çi dikir? Mêr bû. Osman çi bû? Xwedî heya bû. Ew bi Ebdurehmanê kurê Ewf ciwamêr bû. Yanî wilo ê ku em xwe bispên dişibên wan hene ku heta em bimirin jî em xelas nakin. Fi a'malikum ve teşebbehu bihim fi a'malikum. Di emelê xwe de mero xwe bispênê kî? Şahê Neqşebend. Şahê Neqşebend rojê 100,000 car digot Allah, Allah, qelbê wî Allah digot. Şêx Ebdulqadir Geylanî zikrê Jeşkere Allah Allah digot. Yani evê gol pêşîvanê me ne gotiye teşebbehu bihim fi a'malihim û exlaqihim. Ev exlaq û emelê me gerek yê pêşîvanê me got Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam, Hezretî Zekeriya, Hezretî Yehya, Hezretî Musa ew qe mücadele kir, Hezretî İbrahim, Hezretî Salih, Hezretî Yuşa, Hezretî Şuayb. Ev tev di Qur'anê 25 pêxember derbas dibin. Dibêje û exlaqihim inne teşebbehu bil kirami felahun. Kî go xwe bişpênê Hezretî Muhammed wê xelas bê. Aleyhissalatu vesselam. Exlaqê wî û terbiya wî û talîma wî û nezeketa wî û sebra wî û xîreta wî û qenciya wî û dilovaniya wî û rehma wî û şefeqeta wî edeba wî xizmeta wî Tamam di Resûlê Ekrem de mewcûd bû. Û exlaqihim inne teşebbehu bil kirami felahun. Wextê ku mero xwe bispînê wana em ê ehlê xelasê bin. Dibêje يعظم الخطب ويزداد الخطر حين تكون مشابهة الكفار. Ema wextê ku mero xwe bişpînê, bişibênê kafira, di exlaq û tebîet û adet û urfa wan ji xwe re bînê, dibêjê mero li ser tehlîkê de ye. Ve yezdadul xeteru hîne tekûnu muşabehetul kuffar mutedemmenete li eqîdeti kufriyetî. Çi got exlaqê wan tune ew wesfillahî teala bin neqais lewra haşa kafir û yahudî û filan nuqsaniyê ji Xwedê Teala çê dikin. Haşa dibê meleket keçê Xwedê Teala ne haşa we kella. Exlaqê wan, tebîetê wan betal e. Ke'eyadihum elletî tedammenu nisbetel walid lillah. Eyda wanî ku sersalê dikin çi ye? Dibê Îsa kurê Xwedê Teala wê rojê qutamîş dikin. Sersal eyda wan e. Teala an zalike uluwen kebîren. Tiştekî wilo fece'ete ku jê pistir tune ye. Nuqsaniya Rebbê me dikin, bêbextiya Rebbê me dikin, sebba Rebbê me dikin û catê rabe jî bê tabê eyda wan e. Ew nabine tabê eyda Remezanê, eyda Qurbanê. Ew nayne heca me. Bin neqais.